Bedir Mele Reşîd, Rêveberê Navenda Raman ya Lêkolîn û Şêwirmendiyê ji Îstanbulê li gel min e. Bi xêr hatî. Kek Bedir min hez kir destpêkê bizanibim ji vî şerê li Dêrezorê li Minbic û li Til Temir Rêveberiya Xweser dibêje, Mezlûm Ebdê dibêje destê Tirkiyê tê de heye. Yanî eşkere bi nav dike. Tirkiye sebeb çi ye ku mudaxileyî wan navçeyan dike? Dema we a temaşevanên min î hêja teva baş be û Xwedê miletê min î wir tevî ê xelkê me biparêze ji Dêrezorê heya Hesekê. Bi rastî yanî tiştê rewşa a gem dizanin a Sûrî di wek dijî xweşik dişopîne ge rewşekî tevlihev e yanî gelek alî faydê dibînin wextê aliyê di şerek derdikeve lawaziyek li herêma wî derdikeve. Li vê dekê wek em bêjin ge mesela a ge yanî carna hinek heyî li Idlibê çêdibe de hinek di destê xwe davêjinê alî hevdû dikin carna ana vê carê li Dêrezorê çêbû. Li gor şopandina min î ji bûyerê bûyere bêhtir bi rengê yanî ge Tirkî pêş piştgiriyek dabi vê Tevgera gihat kirin yek jê a li ser medyayê bû, a li ser televîzyona bû, xelkê wek tu bêjî ê berpirsyarê Tirkî gi dadin xuyanî. A di dua jî gi hinek rê hat vekirin ji eşîrên ereban. Ji ber gi mero lê binere êrîşê ê gi ji herêmê di bin destê Tirkî diçêbûn hatin bi rengê wek em bêjin rengê gi eşîr wê êrîşê dikin ne rengê ê perçê artêşa azad bi xwe. Hinek ji wa ketênê dê Lê piraniya wan bi navê eşîrê xwe derketin. Ji ber gi tê yanî ev jî tê holê gi heya ana ti biryarekî navdewletî tune gi sînorê gi hatine birandin navbera va herêma jî gi bên guhertin. Ji ber wilo wextê tiştê gi ana em dibînin li wir bûyera gi li wir bûye hinek eşîrê erebanî ê gi li aliyê Neb'e Selam bin yanî a Pinara Aşîtiyê bî bê ya a aliyê Efrînê wan dera bi Mertala Firatê xwestin Yanî têkevin vê meselê de û êrîşî Qesedê bikin. Lê ne bi rengê artêşa azad bû li gor Gmerod me re daxuyaniyê wa wilo derketin lê ê êrîşê ê eşîretê bûn. Ev jî Tirkî ji berê ji xwe ji tê yanî tîni ziman ge Qesedê bi, YPG bi û rêxistinê ê pêra ê Xweseriya Demokratî li wê dekê ji ber gi bi pkk hatine girêdan ge ew dijminê wê tên yanî naskirin. Ê wextê ge firsetekî wilo têkeve yanî bê holê jî ê Tirkî bi kar bîne lê li gor ge tê yanî li gor têk xuyakirin heya ana bêhtir destê rejîma Sûrî di di va bûyerê han dibû mero kar wê bêje bêhtir destê Îranê tê de hebû ge pê kevin ji ber ge çawa tu jî zane berî du meh sê meha dijî me navenda raman jî ser vê meselê lêkolînek bela kir ser sînaryoyê operasyona Amerîkayê li rojhilatê Firatê. Heya tenekê. Yanî berî du meha gelek axaftin dihatin kirin gi ê Emerîka û hêzên navdewletî belkî êrîşekî li Îranê bikin. Û ev teqîna han hat holê di wextekî gi Swêda re bûyî ser xwe û û bibûre û di wextekî de gi Emerîka behsa êrîşekî dike ya hêzê xwe li rojhilatê Firatê û Opozisyonê kek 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 Bedir opozisyon sebeb çi bû ku opozisyon û medyaya opozisyonê û televizyonên opozisyonê ewqas kêfxweş bûn ku li wê derê HSD têk çû û çekdar bi ser dikevin, eşîret bi ser dikevin. Xwestin weke şerekî Kurd û Ereban bi nav bikin. Yanî qezenca opozisyonê di wî şerî de çi bû eger ku eşîret bi ser ketana? Ji xwe opozisyon li wir tune. Ji xwe ne di bin kontrola opozisyonê de ye ew dever. Yanî bi rastî ev jî tê perçekirin di do. Hinek jê hene gi ji wa werê gi li wê dekê guhertinek çêbibê ew guhertina han li şoreşa Sûriyê feydek wê hebe. Ew jî ji pirê wêna belkî ji nezanîbûniyekî siyasetê û eskerîbûniyê a gi di hundirê Sûrî. A hinek dî jî heye bi rastî ev jî ji netewperestiya wa ye yanî. Gilderekî tiştik çêbe. Yani wek em dizanin Qesedê tîne ziman, ew ne hêzekî kurdî bi xwe. Yek a mesela di dua gelek kurd rexne li Qesedê dikin û li Mesedê dikin yanî rexnê ku kurd li wa dikin bêhtir in gelek cara ji êk ereb jî lê dikin. Lê hinek hene ji wa werê gê guhertinek çêbibû wê karibin zora Qesedê û YPGê di wê dikê dibin. Vê merov zane vê jî bîne holê gê mesela Berê fermandê Qesedê jî anîbû ziman ge heya ana nêzî çend hezara ji xelkê ew ji ê xelk ê ê partiya ê pkk di hundirê YPG wan dera di hîn manin Rojava. Wextê ge ev xelk tên nava xelkê Dêrizorê, nava herêmin dil, Minbicê, li Reqayê wek em dizanin jî ev xelkê herêmênî li wir ana li wir jî. Yani elaqetê wan a dan û standinê wan î bi merê merivê ji derve re jî heye. Bi wextê ew yekî ji xelkê ji Tirkî û hatî wê dekê nizane bi erebî biştexile. Yekî ji Kurdê me nî dî. Ev jî gelekî hesasiyetê çêdike bê em wek Kurd haya me jê hebe. Çawa yekî dibê cê me herêma me û li me hukm bike li herêmek di jî yekî ji ne ji wê herêmê bi here ê ev hesasiyet çêdike. Tiştekî din xerîb bû ji bo min mesela bala min kişand bi rastî di yanî opozîsyon çekdarên opozisyonê ku li Rojavayê Furatê dimînin û çekdarên nêzîkî hikûmeta Sûriyê bûne yek. Yanî helwesta wan bûne yek. Pir xerîb e mesela. Ê ne wek min destpêkê pê kir yanî gidicîkî di lawaziyekî ewlekariyê çêbibî ya gi wek ana bûyera gi hatî kirin wê dikê her terefê bixwaze gi menfeetê xwe û serkeftinê xwe zêdetirî ê dibîne. Ana tiştekî dijî em zanin di hêzê opozisyonê nî li piranî ê li Sûrî ê gi dest bi şoreşa Sûrî kirin 2012 heya 2016 pirê wanî wa wa yanî wa grûpên çekdarî gi dixwestin guhertinekî eskerînî dijî rejîma Sûrî yanî li dijî rejîmê şer bikin û bi kar bînin Gelek ji wa grûpan neman yanî gelekî lawaz bûn mabin jî. Grûpê anayî gihene çawa gelek mesele bi hev girêdan yanî aboriya wa zeîf e. Yek ji meseleyî dixwazin cihê xwe fire bikin. Meselekî di heye ewana hinek ji wana hene ê yanî ê netewperest hene pir di nav wana de hene dixwazin kar bikin. Hinek ji wa hene ji xwe wek ana meselen li ser çi sînorê Navbera va herêmê di hundirê Sûrî de hebe danûstandina wan bi hevdû re gelekî pir e. Yanî ana ciyê Ebû Xola û ciyê rejîmê gelekî danûstandinê wan pir hebû. Li aliyê Nusra û rejîmê gelek danûstandinê wan ê rejîmê bi rastî ana ser erdê heye. Bi hevdû re hene. Ev yeka han jî wê çaxê wek min ji te re got her yekê bixwaze menfeeta xwe li wê dekê pir bike firsetek hatiye ê bixwazin êrîşekî bikin gi erdekî firetir têxin bin destê xwe de û gi terefê de zeîftir bikin yanî eva ya ev ya yek Belê. wê ji vê jî. Gelekî spas Bedir Mele Reşîd, Rêveberê Navenda Raman ya Lêkolîn û Şêwirmendiyê ji Îstanbulê mîvanê min bûyî.